Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Gelî Misilmana, di vê sohbeta xwe de em ê behsa Hûd pêxember bikin û em ê behsa qewmê wî bikin, qewmê wî jî Ad qewmî bû. Gelî Misilmana, Hûd pêxember ji nava qewmê Hûd ji aliyê diya xwe ve û ji aliyê bavê xwe ve en ji malbata bi qedr û bi qîmet bû. Hûd pêxember berî ku bibe pêxember bi tîcaretê re meşxûl bû, tîcaret dikir. Gelî misilmana Hûd pêxember ehlê zuhdê bû, ehlê teqwayê bû, ehlê îbadet bû, gerek gelekî îcamêr bû û zehf jî sedeqa didane feqîra. Gelî misilmana Xuda Azze we Celle piştî ku tofan çêbû însanê ser rûyê dinyayê hemû yoq bûn û sadeca yê ku bawerî bi Hezretî Nûh anîn ew tenê man, peyra zuriyet ji zuriyeta Hezretî Nûh zêde bû. Ji nava vê zuriyetê qewmê Ad çêbû. Qewmê Ad qewmekî li memleketekî bûn, ew memleketê wa gelek av hebûn, kehnî hebûn, bexçe hebûn, yanî cihê ku lê yeşemîş dibûn cihekî zengîn bû. Qewmê Ad qewmekî quwetlî bû. Qewmê Ad di dinyayê de a zehf aqilî bûn, lê belê di emrê axîreta xwe de gelekî bêaqil bûn. Vî qewmî piştî ku Xuda evqa ni'met li wa kirin, şukrê ni'metê Xudê Teala nekirin û bêemriya Xuda kirin û ji pûta re, ji senema re îbadet kirin, ema Xuda Azze we Celle bi îbadetkirina pûta nerazî bû, ji vî qewmî re pêxemberek xwest ku bişiyênê û xwest ku ew pêxember jî ji nava wî qewmî bê, bi zimanê wî qewmî xeber bidê, ji ber wê yekê Xuda Azze we Celle Ji qewmê Ad re Hûd pêxember şiyand. Gelê misilmana wextê ku Xuda Azze we Celle Hûd pêxember ji wa re şiyand û pêxemberê Xuda daweta wa kir bi bal Îslamê ve, bi bal yekîtiya Xuda ve û bi bal îbadet ve, wana bawerî bi Hezretî Hûd neanîn Û gotin tî bêaqilî, gotin ku tu ne rast dibêjî, Xuda Azze we Celle sê sala baran bi ser wa de neşiyand. Yanî ji bona ku poşman bibin. Vî qewmî cemaetek belî kirin û şiyandine Mekkehê ji bona ku dua bikin ji bona ku Xuda baranê bi ser wa de bibarênî. Dibê carekê ewrek çê bû, wan jî keyfa we hat ku va baranê ê, ema Hezretî Hûd ji wa re got ku ev ezabê Xwedaya yê bi ser we de ê. Çunku berî hingî Hezretî Hûd ji wa re digot, digot dev ji vê zulmê berdin, digot dev ji vî îbadetê pûta berdin, eger ku hûn dev jê neberdin Xweda yê ezab bi ser we de bişênê, Wan jî digot, Ka ev tiştê ku tu me pê ditirsênî ka bila werê, em li hêviyê ne. Hezretî Hûd jî digot, Ji Xuda pê ve kes nizanê e nizanim kengê ezab yê bi ser we de ê, ema wextê ku hûn tewbe nekin, hûn poşman nebin, muheqeq Xuda yê ezab bi ser we de şiyênê. Êdî wextê ku ew ewr hat, keyfa we hat wa ku qey Xuda baran ji me re şiyandiya, ema di nava wî ewrî de. Bayê ezabê bû. Heft şev û heşt roja vî bayî dewam kir. Wextê ku ba hat bakî şidetlî bû. Dar ji qurmê dirakirin, xanî xira dikirin. Toza erdê hemû dirakir, dinya tarî bû, kezeb bi wa ve neman tirsehan xwe xistine hundirwê xwe da, heta ku ew bi wî bayî çûne hîlakê. Sadece Xuda Azze we Celle Hezretî Hûd û yê ku pê îman anîn bi rehma xwe ew xilas kirin, ema evanê dî tevvek weka qurmê darê xurma li erdê rast bûn û kêzik û gêrika laşê wa xwarin çûne hîlakê. Gelî misilmana însanê kafir, însanê zalim wextê ku poşman nebin Xuda Azze we Celle ezab bi ser wa de dişiyênê. Bê çawa berî qewmê Ad, qewmê Hezretî Nûh bi tofanê çûbû, bi baranê çûbû, ji bona ku emrê Xuda bi cih neanîbûn, vî qewmê Ad jî digel ku Xuda ewqa ni'met li wa kiribûn, digel ku zanîbûn ku Xuda qewmê Nûh bi tofanê jî biribû, Ama dîsî li ser zulma xwe dewam kirin, li ser kufra xwe dewam kirin, bi ya pêxember nekirin, Xuda Azze we Celle ew jî bi ba birine hîlakê, ew jî li ser rûyê dinyayê neman. Gelê misilmana, Hûd pêxember piştî ku ji vê ezabî ew û yê ku bawerî pê anîne xilas bûn, Berê xwe dane Mekehê, çûne Mekehê li wê derê heyata xwe dewam kirin. Li gorî rîwayeta dibê 70 pêxember li Mekehê tirbê wa heya, hinek rîwayet jî dibêjin 99 pêxember qebrê wa di ara Zemzemê û Hecerul Eswedê de ne. Gelê misilmana wextê ku Hezretî Hûd wefat kir, umrê wî 464 sal bû. Selam li ser Hezretî Hûd û selam li ser temamê pêxemberê ku hatine şiyandin ji bona însaniyetê re bin. Gelê misilmana behsa Hezretî Hûd di Qur'ana Kerîm de jî derbas dibe di sûretê A'raf de ayeta 65 û dewam dike wiha dibêje, Bismillahirrahmanirrahim We îla adin exahum huda Xuda Azze we Celle dibê meşiyan de ji qewmê Ad re birayê wa Hûd. Çunku ew jî ji wî qewmî bû. Hezretî Hûd ji qewmê xwe re wiha got, Qala ya qewmî i'budullaha go ya qewmê min ji Xuda re îbadet bikin, ma lekum min îlahin geyruhu ji xeynî Xuda ji we re ti îlah nînin, efela tetteqûn ma hûn ji Xuda natirsihin, hûn poşman nabin, hûn emrê wî bi cih nayînin, ma hûn xwe ji heramiye dûr nagirin. Qale el-mele'u-llezîne keferû min qewmihî Ewanê kafir ji qewmê wî wiha gotin, Inna lenerake fî sefahetin we inna lenezunnuke minel-kazibîn Go em dibêjin tî bêaqil î, em zana te dikin ku tu derewa dikî. Hezretî Hûd wiha got, Qale ya qewmî leyse bî sefahetun welakinnî resûlun min Rabbîl alemîn. Go ya qewmê min, ez î nê bêaqil im, ez pêxemberê Rabbê alemê me, Xuda Azze we Celle ez şiyandime ji bona ku ez riya heq, riya rast eşanî we bidim. Ubellîgukum rîsalatî Rabbî, ez qanûnê Rabbê xwe, ez gotinê Rabbê xwe ji we re dibêjim, we ena lekum nasîhun emîn, ez ez ji we re şîreta dikim, ez nesîheta ji we re dikim, ez î guvenilir im. Ewe ecîbtum en caekum zîkrun min Rabbîkum ala raculin minkum liyunzîrekum, ma hûn dimênine ecêmayî ku yek ji we re werê gotinê Xuda ji teref Xuda gotinê Xuda ji we re bêjê. Ji bona ku wa ji ezabê Xuda bitirsênê wextê ku hûn biya Xuda nekin. Yanî ma hûn dimênine ecêmayî. Wezkurû iz cealekum xulefaa min ba'di qewmî Nûhin we zadekum fil xelqî basteten, Bênne bîra xwe ku Xuda Eze we Celle piştî ku qewmê Nûh bire hîlakê, win gerandine xelîfe li ser rûyê erdê, quwet da wa, hem bejna wa bilind bû, hem a quwetlî bûn, hem a zengîn bûn. Bênne bîra xwe ni'metê ku Xuda li we kirin, daqene win xilas bibin. Fezkurû ala Allahî leallekum tuflîhûn. Cewaba wa wiha bû, Qalû eci'tena lina'budallaha wahdehu we nezera ma kana ya'budu aba'una fe'tina bima te'iduna in kunte mine's-sadiqîn. Gotin, Ku tu hatiye, tu daweta me dikê ji bona ku em ji Xuda bi tenê re îbadet bikin û em terk bikin ew tiştê ku bav û kalê me li ser dewam dikirin. Yanî bav û kalê me ji pûta re îbadet dikirin, senema re îbadet dikirin, tu hatiye tu dibêjê dev ji wa berdin û were, werin ji Xudayê bi tenê re îbadet bikin. Ka ew ezabê ku tu dibêjê bêna eger ku tî rast î. Yanî eger tu rast dibêjê, tu dibê eger win ji Xuda re îbadet nekin ezabê bi ser we de ê, ka wî ezabî bêna. Qala qed weqe'a aleykum min rabbikum ricsun we ğedebun. Hezretî Hûd got, ku heyra Xezeba Xuda waqe' bûye li ser we, Xuda ji we qeheriya. Etucadilunenî Etucadilunenî fî esma'in semmeytumuha entum we aba'ukum ma nezelallahu biha min sultan. Ku win mucadelê bi min re dikin di hinek navê ku we li wa kirina wa û bav û kalê wa we nav li wa kirina win dibê ev îlah in êdî win ji wa re win diçine cem wa win dua dixwazin win qurbana ji wa re ser jê dikin win ji wa re secdê dibin. Û hal û hal Xuda Eze we Cella di derheqê wa de ti delîl neşiyandine ku evana îlah in. Fentezîrû înnî me'ekum minel muntezirîn, ku li hêviya ezab bin, Xudayê ezab şiyênê, ez jî yê bi we re li hêviya ezab bim heta ku Xuda ezab bi ser we de bişênê. Fe'enceynâhu wellezîne me'ehu birehmetin minna Ve qeta'na dabirellezîne kezzebû biayatîna ve ma kanû mu'minîn. Êdî Xuda Eze we Celle ezab bi ser wa de şiyand, ba bi ser wa de şiyand, ew bayê ku heft şev û heşt roje hat, ew bayê şiddetlî ku dar ji kokê dirakirin, xanî xira dikirin, toza erdê hemû dirakir, Hemûa xwe yê xiste xaniyê xwe de û tirs bi wa girt, Xuda Eze we Celle bi wî bayî ewana birine hîlakê, ema Hezretî Hûd û yê ku îman pê anîn Xuda Eze we Celle bi rehma xwe xilas kirin. Êdî gelî misilmana însanê ku emrê Xuda bi cih bênê. Însanê ku tirsa Xwedê di dilê wa de bê, di dinyayê de jî yê serfiraz bin, di axîretê de jî Xuda yê mukafat bidê wa. Ema însanê ku emrê Xuda bi cih newênin, xwe ji heramiya dûr negirin, şirîka ji Xuda re çêbikin, Xuda nas nekin, di dinyayê de jî yê xisirin û di axiretê de jî yê xisirin. Bê çawa qewmê Hezretî Nûh bi tofanê çû hîlakê, bê çawa qewmê Hûd aleyhîsselam bi ba çû hîlakê, di pey re gelek qewmê dî jî ku çûne hîlakê, sebebê hîlaka wa çi bû? Sebeb ew bû ku emrê Xuda bi cih netanîn, Xudayê xwe nas nedikirin, hal û hal Xuda ni'met li wa kiribûn, Gerek li qarşê van ni'metê ku Xuda li wa kirin, gerek Xudayê xwe nas kirbana. Xuda Azze we Cella me bigerênê ji wa însanê. ku heqî le Xuda nas dikin, emrê Xuda bi cih tênin. Xuda Azze we Celle nexweşê me şîfayê ji wa re bişênî, Xuda Azze we Celle însanê me ku deyndar in bike ku deynê xwe eda bikin, Xuda Azze we Celle zarokê me salih bike, Xuda Azze we Celle dinyayê de qenciyê bidê me, di axretê de qenciyê bidê me, me ji ezabê êgir muhafeze bike. Xuda Azze we Celle dinya me jî xweş bike, Xuda Azze we Celle axîreta me jî xweş bike, Xuda Azze we Celle dê û bavê me efû bike, xeberdana me dawî hemd ji Rebbê alemê re bin.